Tiştê hatiye kirinê Rojavayê Kurdistanê ew em zanîn komployeka herêmî û cîhanî û navxweyî û navneteweyî jî bû. Ji ber vê çendê gelê Kurd hemî li Rojavayê Kurdistanê xwedan derket çunku zanin destkeftê Rojavayê Kurdistanê bi xwîna hezareha şehîda bi cih hatîne. Eger Rojavayê Kurdistanê ji nav çiba ew berxwedana mezin çênebiba li wê rê ya şervana û gelê Kurd jî li ser cadan nebiba êk li pişta Rojavayê Kurdistanê, evroke te tiştek bi navê ne Rojava, ne Şingar û ne Başûrê Kurdistanê li ser nexşeyî nedidî. Kurd daxwaza êketî û êkrêziya Kurda kiriye. Êketî û êkrêziya Kurda bo hemî qonaxê jiyana Kurda giring bû. Me gele tişt di mêjûwa xwe de, dîrokê de ji dest dayne çunku ev êketî û êkrêziye nebû. Bo vê qonaxê êketî û êkrêzî û yekgirtina Kurda wekî av û nan û hewa ye. Çawa bo mirovî pêdivî ne û eger ew nebin mirov najît bo vê qonaxê wesa bo Kurda giring in çunku eve qonaxa werçerxaneka cîhanî ye bo sedsala bihêt û bo hezara siyê. Ji bo çi ev êketiya neteweyî çênebûye û kê nehêlaye çê bît partiyê siyasiyê di Kurdistanê Hindeka ewê di berjewendî parêz nehêlaye çêbît û ewê dewletê herêmî û cîhanî ve girêdayî nehêlaye çêbîtin, vê gavê erkê mezin ser milê di KCK'ê ye, yê di PKK'ê ye, yê di Rojavayê Kurdistanê ye, yê di Xweseriyê ye, yê di Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Partî Dîmqatî Kurdistan û û Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistana mezin e. Ew bangewaziya KCK'ê û ya Tevgera Azadî Em şên gel projê wan ê xweseriya demokratîk, konfederalîzma demokrasîk ya neteweyê demokrasîk an jî em nûke dibêjînê projê aştî û civaka demokratîk ew dibîte berê bingehî bo her çar parçeyê Kurdistanê bo êketiya neteweyî û ew dema vî tiştî radigihînin ew ji qenaet û îman radigihînin û bawerî pê heye jî û divêt ew bête çareserkirin û peyama me peyameka neteweye û em gelek gelek nêzîkîn serkeftinê rewşa herêmî û cîhanî, navxweyî û derve di berjewendiya Kurdan de ye û Kurd dê gihine mafê xwe yê serekî ku sê tiştê serekî ne, rizgariya Kurdistana mezin û miletekê azad û statuyeka demokratî ya pêşkeftinxwaz bo her çar parçeyê Kurdistanê.